Pêvajoya ku rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan bi pêşengtiya wî, bi însiyatiya fiya wî û bi hesasiyeta wî û bi hesasiyeta gelên ku li vî welatî li Kurdistanê li Tirkiye yên azadîxwaz, yên aşîtîxwaz û piştgirî û piştevaniya vê pêvajoyê dikin salek û nîve berdewam dikin. û em dixwazin di vê pêvajoyê de meseleya pirsgirêka Kurd bi rêyên hiqûqê, bi rêyên edaletê, bi gav avêtinên qanûnî û zagonî ev meseleya ku êdî bi jan hatiye xemlandin, êdî bi kuştin hatiye xemlandin, êdî bi êş û bi elem hatiye xemlandin, em dixwazin bi azadiyê, bi aşîtiyê, bi aramiyê, bi dilxweşiyê were xemlandin û em tacidar bikin. Hemî hewla me, hemî xebatên me, hemî şixlûn û helwesta me ji bo vê ye. û bi milyonan gelên Kurd, gelên Tirkiye, dostên heskiriyên vê pêvajoyê ku dixwaze bi ser bike ve bi aşîtiyê tacidar bike, em salek û nîve kolan bi kolan, tax bi tax, welat welat, bajar bajar em ji bo serkeftina vê pêvajoyê em şixul dikin. Dayikên me axaftina xwe de jî gotin. Welat welat vê temenê xwe yên dirêj da, di emrê xwe da, di hemî nexweşiyên xwe da ji bo aşîtiyê, ger li Ankarê, ger li Gemlîkê, ger li Stenbolê, ger li Kurdistanê bajêr bajêr digerin ji bo ku vê pêvajoyê pêş bixînin. Bar dixin ser girtine ser milê xwe. Lê li aliyekî din muhatabê vê pêvajoyê dewlet û desthilatdar bi awayekî vekirî, bi awayekî vicdanî û ehlaqî heta niha em dikarin bibêjin bi nexşereyekî tev nagere li hemberî vê pêvajoyê. Bi nêzîkatî, bi zelalî nêzîkê vê pêvajoyê nebûye. O heta niha jî naxwaze nexşereyekî ez ê vê meselê li ser bingeha hiqûqê, edaletê, dadgehê ez ê pêş bixînim, heta niha nexşereyekî diyar nekiriye. Ev jî bi rastî jî pêşketina vê pêvajoyê dixe xeteriyê, dixe zoriyê. O şik û guman, gilî û gazin di nav gelê Kurd da, di nav gelê ku piştgirî û piştevanî dide vê pêvajoyê derdkeve holê. Lê di serî heta niha da ger Birêz Öcalan, ger gelê Kurd, gelê Kurdistan, gelek hemî hevalbend, dost û hevalbendê me tiştekî got, me got ki sîgortaya pêşketin û pêşxistina vê pêvajoyê gele. Gelên ku azadî dixwaze û aşîtî dixwaze. Ji ber vê yekê em dibêjin hêza me û quweta me heye ku em li ser dewlet û desthilatdariyê hekim bikin, em zor bidinê û em li ser dewlet û desthilatdariyê bi vê hêza xwe, bi vê cewhera xwe, bi vê zanebûna xwe û şarezayiya xwe em bikin ku dewlet û desthilatdar ji bo aşîtiyê, ji bo azadiyê û ji bo pêşketina vê pêvajoyê gav bavêjin. Gav avêtinên ji bo vê pêvajoyê, pêşketina ji bo vê pêvajoyê çi ye? Çi gav were gelek were avêtin? Ev çi ne? Ev gav çi ne? Ev jî diyar in. Ev jî bellî ye. Ji dayikan bipirse, ji rûspiyê me, ji apê me, ji mamê me bipirsin, ji gundekî bipirsin, ji tax û kolanekî bipirsin, heta koridorên Ankarê, heta rayedarên dewlet û desthilatdariyê herkes zane ji bo ku ev pêvajoyê pêş ve biçe û ber bi azadiyê ve biçe, bi ber aşîtiyê ve biçe, çi lazim e, çi hewce ye, çi gerek were ku gav were avêtin, bi rastî jî vekir ye, eşkere ye û diyar e. Kurd êdî dixwaze hebûna xwe, milletbûyîna xwe, nasnameya xwe, çand û kultura xwe, zimanê xwe li ser hiqûq û edaletê û dadgehê ku were qebûl kirin. û ev pergal were damezrandin. Kurd dixwaze di vî welatî da bibe welat kesekî, milletekî hemwelatî. Bi Tirkî dibêjin eşit yurttaşlık, eşit vatandaşlık. Em dibêjin
hem welatî damezrandiran komarê hemî bi sazî û rêxistinên xwe ve bi hemî kadroyên xwe ve bi hemî hişmendî û mejî û aqlên xwe ve vê neheqiyê vê înkarê roj bi roj zindî dike. Em dibêjin bi sazî û pêkhateyên dewlet û desthilatdariyê bi kadroyên xwe bi hişên xwe û bi mejiyên xwe ev dewlet desthilatdar hewceyek û pergala înkarê da paş ve bikişîne û em li ser welatê xwe li ser axa xwe wek milletekî qedîm em bi zimanê xwe jiyanekî bi rûmet bijîn. Lê di serî da û di sereke muhetabê vê pêvajoyê rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan em dibêjin. Ji bo ku ev pêvajo pêş bikeve, ji bo ku ev pergala înkarê bi dawî bibe û dewlet û desthilatdar Kurda qebûl bike û Kurda bi hemî cewheriya xwe qebûl bike wê rêberî wî jî statûya rêberî wî jî hewceyek û qebûl bike. Statûya rêberê gelê Kurd statûya gelê Kurd û gelê Kurdistanê ye. Ev her du xelekên ji hevûdû xelekên polaye ji hevûdû nayê qetandin. Statûya ku berdewamkirina tecrîdê ji Kurdara azadî û ji Kurdara aşîtî pergalek pêş nakeve. Statûya ku di 12 metrekareyê di girava İmraliyê da di şert û mercên zor û zehmet da û di bin înisiyatîv û kontrola dewlet û desthilatdariyê da statûya Kurda jî di bin înisiyatîfa dewlet û desthilatdariyê û li gorî daxwaza wan li gorî wijdana wan e. Ji ber vê yekê em dibêjin statûya Birêz Öcalan, statûya Kurdistan, statûya Birêz Öcalan, statûya gelê Kurd, gelê Kurdistan e. Hewqas nivîn e, hewqas bi qedr e.